Her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê topê zeman Naşikê û danayê topê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin Medya û Keyhusrevîn, Dîn îman û xalîman her niştiman. Dîn îman û xalîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şêran, Va bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan. Va bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Xortên tev hazir û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Delal sohre ne peyaye li hespê kumêtê xalisê muxlisa dil berdaye. Wezê pê delalê yê malê ra dikete mêşûtayê yê delal wayê delal. Keçika cinara mizgînek ne li xêranê yê gola wikê delal zivirê cotikê deve qelinê te daye. Wezê yê wê çaxê yê rabûme yê cinava cîw nêvînê yê derd û kula êş û meskena. Min ê vê sibê yê ji delalê yê malê ra cotê yê memika mizgîn daye wez nemîne. Wezê yê bi dîharê yê kesê ketin bejna delalê min e xuyaye wez nemîne. Delalê yê min piçûkê dê û bavayê. Eger çavê yê min vecaga delalê yê min e keve ye tiştekê yê di halê min sêwiyê da nemaye. Gelê gundîno û der û cînarno min nizanbû derdê dila wisa bihaye. Min got qeyê yê sona emrê me biyaye. Êvar baş temaşevanên hêja. Em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em ê îro bi we re bên digel rûpelekî nû ji rûpelên jiyanê. Belê em ê bi we re bin digel hunermendeka Kurd, jineke bi nav û deng ku gelekî êş û azer ji di zindanên dewleta Tirkî de dîtiye. Belê temaşevanên hêja, hunermenda hêja Hozan Canê ku îro mêvana me ye û em kêfxweş in bi hatina wêna ku îro em karibin hinekî êş û azerên wê nas bikin û êşkencê ku li serê wê hat kirin di zindanên Tirkiya de û di ber zora ku li ser miletê me tê kirin ji destê wan û li ser jinê bi taybet. Belê Hozan Canê tu bi xêr hatî. Wey na bi xêrê de be ez gelek spas dikim. We dengê me gihan, dengê gel zor zor spas dikim. Tim û tim hûn di xizmeta miletê Kurda û tiştê aha pîroz pêk tînin. Silav û rêzê xwe jî ji çar perçê Kurdistan re dişînim û ji hemî heval û hogire re dişînim. Gelek spas. Belê em jî kêfxweş in ku îro tê bi me re bê û îro em karibin hinekî li ser wê jiyana te û wan zehmetiyê ku gê di ser te re derbas bûne ku temaşevan guhdar bikin li te ku tê bîne ziman. Belê hunermenda hêja tu karî hinekî li ser jiyana xwe ji me re biaxive? Jiyana min bi rastî jî ez hunermendeke Kurd va bû şiklê 25 sala bi profesyonelî huner û çand û hunera Kurdî dikim. Xelkê Bakurê Kurdistanê me û bû nêzîkî 17 18 CD ez çêdikim û fîlmekî min çêkiriye çand û hunera min Kurdî pêşkêş dikim. Lê li Bakurê Kurdistanê jî gelek di nava zor û zehmetiyê mezin de ev çand û huner pêşkêş dibe. Yekî herî zehmetî dikişîne bi taybetî jina Kurd e, hunermenda jin e. Helbet kî tevahî civaka miletê Kurd ji êş û janê dikişîne lê belê Jina Kurd, hunermendê Kurd ji wan bêtir bêtir êş û kul û jana dikişînin û zor û zehmetiyê dikişînin. Ez dixwazim çand û hunera Kurdî çi zor û zexte dibe bira bibe, çi êş û elem dibe bira bibe, ez bigînim gelê xwe bi dengê xwe, bi Fikr û ramanê xwe bi îdeolojiya xwe li te hem li cem jina Kurd hem li cem tevahiya miletê Kurd di her êş û zorê wan de û ez dest bidim destê wan û alîkariya wan bikim çi zor dibe bira zor be ez ê bedelê giran jî bidim lê ez ê çanda Kurdî bi vî rengî pêşkêş bikim. Helbet tu jinekî hêja yî û tu jinekî bîrwer î û tu jinekî xwedî rol î û xwedî kar î û ev hestên te yî ê welatparêzî û kurdperwerî cihê kêfxweşiyê yî. Dema ku em guhdarî bikin li jinekî wek te hunermend û em zanin bê çi giranî û zehmetî dîtiyî. Belê Hozan Canê tu karî hinekî ji me re li ser rola siyasî li Kurdistana Bakur tu biaxive Û çi bandora karê siyasî li ser te hebû? Sanî li Bakurê Kurdistanê bi rastî jî wexta min dest bi hunera Kurdî kir helbetkî bêguman ez xelka Serhedê bûm. Jineke ji Serhedê zarokê heta jineke re bibêje ez dibim hunermend gelek zor û zehmetî li pêşiyê heye. Lê wexta ku min civaka me dît, min ortam dît, min bindestiya miletê Kurd dît, ez firqindê vê meseleyê bûm. Min jî got gereke ev zor û zehmetiyê çiqa çê bibe ku ez jî di nava vê zor û zehmetiyê de bandorekî gelek gelek mezin da ser min, ez bibim dengê jina Kurd û ez bibim di pêşerojê de zarokê Kurd Dîrokê de bira çand û hunera kurdî li ser rengê min, li ser zimanê min jî pêşkêşê wan bikim û di dîrokê de bimîne min pêşengiya vê ji dil û can dixwazim bikim û dikim. Belê gelekî spas ji bo te. Bi rastî em em gelekî kêfxweş in ku îro tu mêvana me yî, em gelekî kêfxweş in bi te. Zor spas. Hozan Canê belê dikare ji me re bêje di kîjan temenî de te dest bi stranê kiriye? Belê temenê min dest bi strana kir bi rastî jî ez daha pir zarok bûm. Ez bêjim yanî li welatê Serhedê zêde muzîka îşte saz û ork û nizanim def û zurne zêde tune bû çalxê muzîk. Enstrüman zêde tune bûn. Di ew kultur û çanda Serhedê de jin û mêr destê hev digirin çar roj heta heft roja dawetê me pêşkêş dibin. Di wê di wan daweta de tesîrekî pir mezin dida ser min. Carna min jî digot lê wextê ku dengbêj dihatin ji bo daweta dihatin qonaxê me ew çax dengbêj Şakiro min wî gudar dikir emrê min çar pênc salê bûm ev dayika min dibêje ez çûme li kêlekê rûniştime ser çokê rûniştime bese min jî pê re kiriye vingiving kilama gotiye bes Şakiro gotiye eva jina Kurd versiyona jin e. Dengê Şakiro versiyona jine gotiye pêşeroja wî wê dengbêjekî mezin jê derê bavê min wekî diya me dibêje. Bavê min jî gelek ew bûye gotiye na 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 biya bigirin ji vira derxe ew na serê me de bibe hunermend. Bi vî rengî tesîrekî gelek mezin li wê derê da ser min. Lê radyoya Êrîvanê jî bavê min radyoyekî kirîbû di duwara de aha ew çê dikin wek em dibêjin pencerekî piçûk çêkiribû radyo kiribiyê Meyrem Xan wextê kilama Ayde Babo dibêje ez digirîm ez dibêm ez ê vê jinikê jê derxînim ez ê bi xwe bikevimê ez ê vê wextê diya min ji malê diçe Ez radyoyê jor de tînim dişkînim û yanî li gora aqilê xwe yê zarokî dikevime raydonê kilama Ayde Babo û çima Meyrem Xan dibêje ez ê bêjim. Tesîrekî gelek gelek mezin radyoya Êrîvanê da ser min. Piştêkî ez derbasê Îstenbolê bûm dest bi hunerê kir Eyşe Şan min dî, Mehmet Arifê Cizrawî, Kawus Axa, Şeroyê Biro, Aslîka Qadik yanê gelek gelek hunermendê mezin bi nav bi deng tesîrê wan zêde zêde li ser min. Piştê wextê min dest bi çand û kultur û hunerê kir tesîra Gulîstan û Şivan jî gelek li ser min ma ez nikarim bêjim min dengê wan gudar nedikir. Ez zarok bûm min dengê Gulîstan gudar dikir min digot çiqas xweş dibêje ez ê ji rokê weke vê kilam bêjim. Ez mezin bim ez ê bêjim. Tesîrê wan jî gelek da ser min helbet. Ez di wan sala de temamî tesîra zêdetir dengbêjiyê Serhedê zêde tesîrê xwe li ser min hişt. Bi dengbêjî jî ez derketim lê wextê CDya min a yekemîn çêbû kilama Ayde Babo min wekî bavê min jî pir jê hez kiriye wekî diya min dibêje min kilama Ayde Babo kir CDya xwe a yekemîn. Her bijî, her bijî. Belê di ew daxwazê di dilê te di hêviyê dilê te di bi cî hatin. Tî îro bûyî hunermendek mezin, tî îro bûyî hezkiriyên te ji miletê Kurd gelek hene û temaşevan stava ji te dişînin û doza stranê te jî dikin. Lê em em dixwazin em hinekî Pirsek me yê ser rola êşkencê te mê bisekinin. Çawa dikar ji me çi sedemê girtina te bû? Ji bo çê te hat girtin? Dikare hinekî ji me biştexile li ser wan êşkence ew tezîb ew êşa didan te di hundirê zindanê de dikare hinekî ji me re biaxive. Belê ser Rastî dilê min tê dema ez dibêjim tu jineke Kurd e em bi te serbilind in lê dema ev destdirêjaya Van dijmina, van neyara digihên keç û jinên me yên Kurd bi rastî cê dilêşiyê yê li ba me. Tew em zanin ku dilovanî di dilê wan tune ye çawa mêrê Kurd êşkence dike ca tew keça Kurd û jina Kurd û hunermendekî wek te ku ket wê êşê de dikare hinekî ji me re biaxive. Xwişka min a delal berê her tiştî ew hevalê ku niha silava dişînin ez silav û rêzê xwe ji wan re dişînim li ber wan ez hurmetekî mezin pêşkêş dikim. Eger ez îro canê bim bi hezkirina vî civakê bi vî miletê Kurd û bi hezkirina wan a ji dil ez bûme canê. Mezintay her ji bo Xweda ye. Em dixwazin huner û çanda miletê Kurd bikin. Spas ji te re jî ji wan re jî. Îşkenca Tirk îro dest pê nekir. Sala 2091 de di jiyana min de dest pê kir. Ez cara yekemîn li wê derê li Wanê di konserekê de hatime girtinê. Ez neh meh li Wanê di bin pir tecrîtekî, pir îşkencê giran û mezin da mam. 15 roja sadece ceyran dan min, emrê min şanzdeh hevdeh salî bû ez zarok bûm. Wê de wê çaxê qala Apociya dikirin, qala serokê birêz PKK dikirin. Bes min digot Apo kî ye ez nas nakim, bi rastî jî min nas nekir, ez jî bi emrekî temenekî piçûk zewicî bûm, hêwî hatibû ser min, ez ji malbatê qut bibûm, çûbûm min ji destê hêwiyê diya min ez biribûm. Tirsekî malbatê li ser min hebû, min digote ew apê min e tê min dikuje, ji ber wî vana ji min dipirsin. Min navê Apocîtiyê qet nizanibû, wê çaxê hizbê PKK tune bû, zade Apocî hebûn. Bes min Kurd zêde wê çaxê nas nedikir, ez zarok bûm. Ji ber wan tesîrê gelek gelek mezin li wê zindanê de da ser min. Piştî neh mehe bê sûc, bê guneh. Ez ne Kurda nas dikim, ne PKK nas dikim, ne Apociya nas dikim. Min berdan. Piştê berdana min di bajarê Îstenbolê de ez zivirîm, ez şagirtiya Arîf Sax bûm. Konserekî depê çêbû, ez jî beşdarê wê konserê bûm. Bi şev wextê ku ez ji konserê zivirîm, êkî ji ber însanê nenas ser çavê wan maske bûn. Min gule baran kirin, ez birîndarê pir birîn sê gula birîndar bûm. Girtîbûna min, birîndarbûna min daha ji wê çaxê de dest pê kir. Piştî ku ez derketim dervî welat bi wan birînê xwe piştî 40 roja ez tedawî bûm li Tirkiyê nîv dirûtin û nîv ew kirin bi êşekî mezin hinekî çend kes û dost û malbatê ez derxistime dervê welat Almanya. Piştî Almanya ez heşt cara di dilê xwe de emelet bûm di zikê xwe de ji ber wan gula. Piştê wî van kul û êş û janê min hinekî vemirîn, hinekî sax bûm bi hezkirina vî cem miletê miletê Kurd, bi dilşahiya vî miletê Kurd min hinekî ber xwe dî, pêş xwe dît, ez li ser nigê xwe mam. Piştî hijbijartinekî çêbû di Tirkiyê de depê HDP'ê îcar gazî min kir ku were çend konserê me de Mitînga da di sê kilam ji me re bêje, ez jî bi dil dilekî germ ji boyê min çar perçê Kurdistan eynî ye, ez xwe wekî hunermendekî netewî hesêb dikim û divînim, ez dixwazim bibim hunermenda çar perça, kîjan perçe di binê zorê de be canê li cem wan be, lê tek dilxwazîkî min heye berê Kurd bibin yek kî van êş û zanê canê kêm bibin. Piştî wê ez çûm wê derkê dewleta Tirk duyemîn ez girtim bi hovanetîkî pir mezin otobêza mitîngê hilbijartinê nêzîkî 50 kes tê de bû bes tik û tenê şexsê min ji nava wê otobêzê girtin destê min kelemçe kirin di nava 50 kesî de û ez peyayê jêr kirim, cilê hunerê dîsa li ser min bû. Wextê li Wanê hatim girtinê dîsa di konserê de cilê hunerê li ser min bû. Dewleta Tirk ji cilê min ê hunerê, ji dengê min demekî pir pir ditirse û pir aciz dibe. Du cara bi cilê hunerê ez kirime binê çava min birin. Lê îcar gelek zor û dirêj derbas bû. Piştê me birin çûn qulûbekî pir piçûk di nava ji bajarê wan nîv sehetî dûr li çolekî nêzîkê 200-300 eskerî ez di nava wan de tik û tenê mam hetanî sibê piştê wî jî me birin Edirne Edirne me kirine ewekî zindanekî piçûk em dibênê hucre Me kirin hucrekî piçûk, ez di wê hucrê de çar pênc ro mam, piştî çar pênc roja jî gelek zor û zehmetî, kes nehat, kes neçû, bes malbata min ne li wê derê bû, ê din jî paşnava wan min û wan hevdu nedigirt, ne didan cem min, piştê ji min re du hev piştî sê çar ro du hev avûkat hatin, piştê ku ez derketime pêşiya hakim, Hakim got wê here girtîgehê û dûr û dirêj wê di girtîgehê de bimîne heta dozekî here doza bilind mehkeme bibe. Belê. Wexta ku çûme dozê, dozê jî ez girtim şandime Edirne ci qowişekî FETÖ'ciya li wê derê jî qowişa jinê siyasiyê Kurd Tune bûn. Belê ez çûme nava FETÖ'ciya, ez nava FETÖ'ciya de mehekî mam. Di heft roja carekî nîv sehet ava kelî û sar didan me. Pê em nêzîkî 15 20 kes bûn. Ew jinê FETÖ'cî sipas dikim ji wan re. Wana berê av didan min, serê min dişûştin digot ji Almanya hatiye, nazik e, hunermend e. Berê serê min diçûn beşe lê nîv saetî tenê av dihat, em yanzdeh donzdeh kes bûn û cilê me û tiştê me û ew ciyê wan ê kî lavaboyê wan jî di nava orta ewê de bû, qewişê de bû, gelek bînekî xirab tê de bû, nan jî yek kevçikî ji me re dihat. Mehekî ez di wê derê de mam, Min pir zor û zehmetî kişand lê wextê ku çer min anîn hepsa Edirne û cil û cuherê min gij min kirin û bi çiplax kirin û bi çiplax arame dan kirinê û destê xwe dikine ew kiyê jinê digerin. Min got hûn çima vî tiştî dikin? Û du jin bi milê min girtibû, jinekî bi serê min girtibû. Ez kontrol dikirim û wextê destê xwe derxist û xûnê ez hildam. Gelek jan û êş û zor bi min da kişandinê. Divê ev jan û êş û zora ku min kişandiye çar perçê Kurdistan ji jin, ji mêr, ji zaro, ji eskera, ji hikûmetê, ji siyasetê hemî divê tesîr bibin. Jina Kurd ne aîdê Bakur tenê ye. Jina Kurd aîdê çar perçê Kurdistan e, aîdê axa Kurdistan e. Her kes li Kurd û Kurdistan xwedî derkeve, her çar perçe bibin yek bi dilsozî ev jinê Kurd daha di destê dijmin da perem perçe neyên kirinê. Dikarim vê bêjim. Gelekî spas ji bo te bi rastî ci dil êşiyê yê dema ku min guhdarî dikin li vê van êş û azerên ku gê bi ser te dihatin tu wek jineke kurd jineke nazik belê helbet tu nazik û tu nazik bû evqas êş û dilê wan ji polayî dema ku gê jinê û têşînin belê em dixwazin em hinekî bêhnvedanê bidin te jî hevalê me kontrolê stranek Hozan Canê hûn bên ser hinekî bêhnvedanekê ji Hozan Canê re ji ber dilê me gelekî êşiya bi van gotina. Nîvê şevê bin hêvê da dilê me da rojava da Nîvê şevê bin hêvê da dilê me da rojava da Belê dîrok pişkifandin Kobanê day can bû feda Kobanê da can bû feda Kobanê da can bû feda Lêxe lêxe ye teje lêxe lêxe keça Kurda Lêxe lêxe ye teje lêxe lêxe keça Kurda Dilim çake xemlê çêke Kurdistana min avake Kurdistana min avake Kurdistana min avake Dilim çake xemlê çêke Kurdistana min avake Kurdistana min avake Kurdistana min avake. Daykan rabe serên bi şox kobana min şer û cengê. Daykan rabe serên bi şox kobana min şer û cengê. Keleşa rengîn li melke nav hevala da bereke nav hevala da bereke nav hevala da bereke. Lêxe lêxe ye peje lêxe lêxe keça Kurda ye. Lêxe lêxe ye peje lêxe lêxe. Lê çêke Kurdistana min ava ke Kurdistana min ava ke Kurdistana min ava ke. Kobana min tu rengînî rengê jinê ji gulê dînî. Kobana min tu rengînî rengê jinê ji gulê dînî. Hezar gul bo te cangorî dara te bi xûnê şîkirin dara te bi xûnê şîkirin dara te bi xûnê şîkirin. Lêxe lêxe ye peje lêxe lêxe keça Kurdaye. Lêxe lêxe ye peje lêxe lêxe keça Kurdaye. Dilim çake xemlê çêke Kurdistana min ava ke Kurdistana min ava ke Kurdistana min ava ke. Dilim şake xemlê çêke Kurdistana min ava ke Kurdistana min ava ke Kurdistana min ava ke. Belê, gelek spas ji hevala me kontrolêr mamoste Ismaîl Derwîş û hevala me Fedwa Hisên û mamoste Abdulbaqî Hisênî. Berê ser spasiya we dikin ku ev stran jî me danî ser. Belê daxwaza dilê me teva wekî daxwaza dilê Hozan Canê ye ew Yekîtiya Kurdî ku ew dengê her çar parçeyê Kurdistanê be. û ge doza wî bigihê serî ev hêviya me Kurda tevayê. Belê vê dilêşî û dilşewatiya ku bi me dengê te guhdarî kir li dîroka êşkenceyê ku bi serê te dihat wekî jineke Kurd. Belê Hozan Canê te ewqa êşkence te didît gelo êşkenceyên ku li ser hemû girtiyan dihat kirin bi çi awayî bûn? Li ber çavê te ti êşkence dihat kirin ser kesî? Û êşkencen di warên wekî din de dikaribê di warê lêxistinê, di warê giraniyê de te dît ber çavê xwe û bi serê te hatibû? Belê ez dikarim vê bêjim hemî tevahiya mehkûma girtiya wekî min ez ji wan re nabêjim girtî bi rastî jî ew giştik rehîn in. Çimkî sûc û gunayê wan tune. Tek sûc û gunayê wan xwişka min a delal, tek sûcê wan dibêjin em Kurd in, em jî bibin xwediyê nasnamekî, em jî bibin xwediyê çand û ziman û hunerekî. Ew giştik rehînê jinê rehîn in destê dijmin de. Belê min îşkencê gelek mezin jî dîtin. Ez ji wê derkê hatim girtîgeha Bakirköyê em nêzîkê 60 kesî di odekî 25 metre kare de diman. Di hewla ku em tê de rêveçûnê dikin dibêjin spor dikin yanî tevê wê hewlê 25 metre kare bû û nêzîkê carna em dibûn 60 carna em dibûn 50 carna em dibûn 40 yanî en kêmî wî 38 39 bûn. Her odê piçûçik metre û kare an jî du metre kare nêzîkê çar kes tê de dimîne. Her remzê wan piçûk in, du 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 li ser hevdûn in. Remza herî jorê ara te û diwar de bi hustekî dimîne ya namîne, tu nefes nagirî. Û dil û gurçikê hevala giştik ji wî xerab bibû, gi weremî bibûn. Çûnê wan ê nexweşxana gelek zor û zehmet in, nabin nexweşxana. Êkî dibin jî îlaç didinê, îlacê wan deh roj şûnda tînin û gelek wextê dikin rînga. Di erda rakaş dikin, gelek basxiya didin van, tifê van dikin, hûn terorîst in, em bi we danin. Ez rojekî çûme xestexaneyê ez pir xwarin dabûn min, xwarin çi bû ez nizanim bes ez ji erdadayê bibûm, min birine xestexaneyê. Wextê min birin xestexaneyê ez zêde hay ji xwe tune bûm. Pirî vedirişiyam ez ji hêz û teqet da ketibûm. Îcar porê min wê çaxê dîsa dirêj bû. Îcar ez nikaribûm rabama ser xwe. Wextê çûme hundirê nexweşxaneyê bi hezara însan li wê derê bûn. Destê min kelemçe bû û nikaribûm rabama ser xwe. Îcar ew serbazekî wan ê mezin ê serê wan eskera êkî me dibire xestexanê esker bû ne polês bû. Guliyê min li destê xwe aland ez di erdê re kaş kir birim hetanî cem doktor. Lê wextê ku Herî zora min ew jî neçû, dijmin e her tişt dikare bike. Lê bi hezara însan li wê derkê bûn wextê ku li çavê min mêz dikirin sankî tiştekî xetakî pir mezin min kiriye, min tiştekî pir sosret kiriye, terorîstekî pir pir mezin im bi çavekî kîn, bi çavekî nefret, bi çavekî xayîn li min mêz dikirin, yanê ku ji dawekî neba wê ji destê eskera min bigirtana perçe perçe kirana û ew nêrînê wan, ew fikrê wan, ew di çavê wan de ku çiqa kîna wî wan însana li hemberê me hebû min li wê derê didîtin. Heta çend kes jî li wê derê bi kurdî diaxifîn, digot gelo ava kurd e ne kurd e? Ev pirs jî dihatine kir. Ez kurd bim, tirk bim, ereb bim, ecem bim yan jî ez alman bim yan jî ez amerîkî bim pir sorin firq nebû. Ez li wê derê jineke nexweşê bêteqet bûm. Yek jinekî li wê derê deng jê derneket negot ya hûn çima vî keçikê, vî jinikê yan jî vê mehkûmê yan jî vê hêsîrê hûn çima di erdê re kaş dikin dibin. Ne wa teqet pê va tune we dest kelemçe kiriye, ning kelemçe kiriye ev însan çawa rabe. Yek jinekî li wê derê deng ji wan derneket belkî bi dehan bi sedan jin li wê derê hebûn. Yê hemî jora min çû cîgera min qul kir hela jî ji xewnê min Bi rastî ji xewnê min dernakevin. Yek wextê ez çûme nava Daîş wî şerê nav Daîş min fîlm kişand ew Daîş hela tê xewna min li ber çavê min însan tên kuştin, xûn tere, serî tên birîn. Ya du da jî wextê ku nexweşxanê de min birin ew jinana, ew mêrana, ew zarokana wekî dijminekî pir min xeterekî mezin li hemberê wan kiribû te digot qey bi wan were bû Ew tê xewnê min û ez wextê xewn dibînim ji xewna diqêrim radibim. Ev tesîr belkî heta çend sal jî daha li ser min bimîne. Belê min ev tişt dîtin li hemberê lê nanê tê ji me re nanê wan carinan evan kêzikê reş hene mezin ew tê derdikevin carinan mişk tê derdikevin. Avê wan ji kaniya de tên hemîkî evan em dibêjin Wer kurmê sor in û zirav weke mûn in. Ew di nav de tijî tê pirsê me pirsî divê ji ji bo yê mehkûma bi taybetî ji bo yê siyasiyê Kurda depo çêkirinin. Di wî depoyê de ka çi av heye em nizanin. Sade ava ê mehkûma ji wê depoyê tê. Yanê belkî yê hemî mehkûma diçe ez baş nizanim Lê yê qowişê me yê siyasî ê pkk giştik bi wî rengî av dihatin. Yanî evana gi îşkence nin, gi evana sîstematîk îşkence nin. Mektûbê me dihatin, mektûbê me bi roja nedidan me. Mesela mektûbekî min ji Almanya hatibû, ji berbisyarekî al parlamentoyê mezin ji Almanya hatibû, min tarîxa wê mez kir tam şeş meh berî bû. Mektûbê me nedidan ji bo moralê me çênebe. Me mektûb dişandin ji malbatê xwe re mektûbê me bi meha dihîştin çar pênc meh di arê derbas bû piştê mektûbê me dişandin. Malbata digot mektûb nayên wan digot wele me hefta berê mektûb şandiye. Di heftê de deh roja ew kê me hebû qisedanê me têlefona hebû ji wexta bû korona û ew jî qut kirin. Yanî du hefta carê hebû. Gelek îşkencê bi vî rengî, nêrînê bi vî rengî pir hebû. Wextêkî korona çêbû, bi navê korona me dixapandin, me nedibirin doktora, me dernedixistin revîrê, me dernedixistin cihê hewa em bigirin. Di heftê de mehê de carekî çend kes qowişê siyasî gitên cem hev, evana gi qedexe kirin. Gelek bi van sîstematîk gelek îşkence li ser dayika hebûn. Îca dayikê 50 salî, 70 salî, 80 salî, sê çar zarokê virnî li cem me hebûn. Jinekê hatibû sê heft zarokê wî hebûn. Yanê jinik nexweş bû, zarokê wî nexweş bû. Yanê ez bêjim bi sala bi meha xilas nabe. Îja û zarokê wî digiriyan digotin ji bo Xwedê digot ew dixwastin meyve dixwastin fêkiya çikolata dixwastin avê kola dixwastin ema me dinivîsand jî nedidan me zêde. Evana vî îşkence min li ber çavê xwe dîtin. Belê ew jî yanê sal du sal û nîv di hefsê de Min vî tiştî dît lê hevalê me ew jin û dayikekî di wê îşkencê de her yekî deh sal, 20 sal, 30 sal bê gune di binê wê îşkencê de ne. Ez dixwazim dengê wan hemî dayikê Kurd bibîzin. Ji bo Xwedê bibin dengê wan dayika. Ew dayikana bi rastî jî rehîn hatine girtinê. Hinekî wî qet PKK nas nedikirin. Hinekî wî qet vê şoreşê nas nedikirin. Hinekî wî qet kurdî kelîmekî nizanîbûn. Yanê gi ciwan bûn. Bêjim nebêjim ev îşkenceyê wan xilas nabe bi rastî jî. Belê bi rastî cê diêşê em van gotina dibihîzin. Em pê zanin bê çiqandî dijminê me xerab e. Çiqandî dijminê me dijî kêşa me yê, dijî mafê me yê. Em tiştekî giran naxwazin, em mafê xwe wek Kurd dixwazin lê dijminê me vî tiştî jî qebûl nake. Belê gelek pirs tên, silav tên, rêz û silavên me ji temaşevana teva re belkî em nikaribin ser pirsê geleka bisekinin. Belê Diktor Mehmûd Ebas pirsek şandiye dibêje, Belê dibêje ev xerabiya han tu wek belê dibêje ev xerabiya han nek haya hikûmeta Almanya tu wek welatiyek welatiya Almanî wa wa dixwast wa dixweste Tirkiya Belê tu wek welatiyeke welatiyeke Almanî wa daxwazî te ji Tirkiya nekirin yanî daxwaza te ji Tirkî nekirin ji ber Belê. Belê. Belê ez jî li vê derê Sûriya wî koy dixwînim ez ê cevaba wê bidim ya berî min li derê jê re bêjim merheba hûn jî bi xêr hatin herçêkî niha bi xêr hat ser nû hatin ser Pêş ewka televîzyonê ji wan re jî silav û rêzê xwe pêşkêş dikim, ji doxtor re jî silav û rêzê xwe dişînim. Belê dewleta Alman zaten neba, belkî ez qet zêde min jiyan jî li wê derê dirêj nekira. Çimkî pir zor û zextê mezin li ser me hebû. Alman her mehê carekî heyetekî wan konsolê şê pênc şeş heb dihatin, çar saet pênc saet Hem ev boy bîna xwe berdim, hin jî ez bi wan re suhbet bikim, hin jî ez derd û kulê zindana ji wan re bêjim. Helbet kî Alman jî di balî de gelek hewl dan alî min bikin, alî keça min bikin. Bi taybetî Almana zanîbû digotin li ser hemî girtîgeha zor û zehmetî heye, Digo lê zehmetîkî zêde zêde didin ser te, digo me viya fêm nekiriye. Ew zehmetiya zêde jî didan ser min ji ber vî sedemê bû. Dixwastin ez li hemberê konsolosê tek kelîmekî bêjim kî ji min re digotin bêje Kurd terorîst in, hemî me xapandin in, PKK terorîst in. Tu vê kelîmê li hemberê Almana konsolosê tu vê kelîmê bêje em eyne royê de te berdidin. Min got ez keçekî Kurd im, ez dayikekî Kurd im, ez hunermendekî Kurd im, canekî min heye. Hûn çawa vî canê min tune dikin bikin, Kurd ne terorîst in û êkî Kurda kiriye vî halî ew însanana terorîst in. Îcar pirs digotin û xwarinê kêm dikirin, min nedibirin doxtora, gelek zor û zextê mezin li min dikirin. Îcar wextê dikirin belê min jî ew digihande konsolosê yanî min her mehê min jî rapor dida konsolosê. Piştê van tiştê wan giştikî ji min re gotin son mehkema min da ji min re gotin tu yê deh roj herî hucrê hucrekî normal e wekî qowişê got ji bo koronayê got em gêrî te tînin qowişê. Hevala ji go were bi go qebûl bike tu derkevî hemberî hakim belkî te ber bidin tu derkevî tu xilas bibî tu hin însanekî hunermendî em van êş û elemê te dibînin em ber xwe nakevin ew ber min diketin ji bo min digiriyan bi rastî ji bo min digiriyan digo em naxwazin hunermendekî me li ber çavê me aqasa êş û jan bikişîne. Car me birin hucrê bes me xapandin. Ez hucrê de mehekî mam. Di wî mehê de qulçekî av nedan min. Min jî rabû qirar da min got ez ê têkevim ewka mirinê. Ez ê têkevim birçîbûna mirinê bê dawî ji bo bira ev emegê min, ev keda min li hemberî vî dijminê xwinxar hîç olmasa bira boş derbas nebe sîstemekî pir tûjî te'le li hemberî Kurda. Ez ê jî bi şeref têkevim greva birçîbûnê û bira ez di greva birçîbûnê de herime şadetê ji bo min jî ji bo malbata min jî ji bo gelê Kurd jî şerefekî mezin e tiştekî xerab nîne. Piştêkî min rapor nivîsî da wan xwedê wan şaş û fehş kir Müdürê wan hemî wî rapola min okê kirin, erê ketiyê açlık greviyê û me av nedayê, me nan nedayê, min ji wan re gotê we av nedayê min, we nan nedayê min, ez jî daha ketime hilqûna mirinê. Wana cardin wê dosya min, wan rapolê min îmze kirine, muhur kirine, ew cardin kirin dosyayê ji min re şandin hucrê. Yanê wekî di destê min de niha delîl heye. Ez wan bidime dargeha qava navnetevî ya bilind. Yanê gerek zor û zehmetî min kişand bi rastî jî. Piştekî konsolos pê hesiya, dewleta Alman pê hesiya, Merkel di wê demê de hate Enqerê cem Erdogan. Artiq çi kirine nizam, mehek û rojekî min qediya, şevekî saet yekê şevê de xeber nedane avûkatê min, ne xeber dane Konsolosê ne xeber dan malbata min, bi şev saet donzdeh yekê şevê de çepilê min du heb esker hatin çepilê min girtin birin danîn ber derê derva. Ez ji bo çi derketim jî nizanim. Cara yekemîn min bi ningê esker girt lava kirê, min got vê şevê min da neyne vê derkê û vê derê tehrî ye, ez kesî nas nakim, perê min tune, telefona min tune. Wê min bikujin ji bo Xwedê ez aliyê hundir de bimînim heta şeşê sibê piştê min derxînin. Bes e derî ser min de reng girtin ez di wê şevê di wê tariyê de bi hêsîrîkî gelek mezin û 57 kîlo ketime hucrê. Ez ji hucrê derketim nêzîkî 39 40 kîlo bûm. Hestiyê min li ser min nediskinî ez gav bavêjim. Ez ketibûm wî halî piştê serxweşekî wan wê de hat min çû xwabetê min telefon jê girt îja telefon nimre tune bûn. Yanî gelek gelek zor û zehmetî hetanî ez çûm xwe gihande malbatekî. Yanî bêjim bi sala xilas nabe bi rastî jî naxwazim dilê we jî bêşînim. Miletê Kurd hemî dilêşiyayî bûye. Ema em çi bikin? Qetlîama ku do jî li Qonyayê bû, ez wê qetlîamê şermezar dikim. Her roj Kurda dikujin. Kirine qedera Kurd, dibêje Kurd ev qedera we ye, hûn ê her roj bê kuştinê. Ew şeş heft însan hatin kuştin. Bi rastî jî dilê me agir berdanê. Em sersaxî dîsa ji malbata wan re dixwazin. Serê miletê Kurd sax be. Divê Kurd bibin yek. Eger Kurd nebin yek, em ê biçin yek bi yek. Eger ez gazî Başûr dikim, ez gazî Bakur dikim, gazî Rojava dikim. Dengê dayikê zindana bibîzin. Bes e bi hev de bikevin. Bes e, dayikê xwe xelas kin. Hûn çi ji hev dixwazin? We çi alişvêrişa we bi hev re heye? Axa we gi destê dijmin de ye, hûn dîsa bi hev dikevin. Jin diçine kuştinê laşkê xwe davêjin, xûn xweş dibe. Ez jî niha di vê derê de laşka xwe davêjim ber ningê kekê Mesûd Berzanî. Ez davêjim ber ningê Qara Yîlan. Ez davêjim ber ningê doxtor yekê Rojava. Bes bi hev de bikevin. Ji bo Xwedê dengê me bibîzin. Qêrîn û zarîna me van zindana bibîzin. Bes bi hev bikevin. Gerîla û pêşmerge bes in. Bes in janê hûn têkin dilê me. Em her roj dijmin me dikuje. Hûn çi ji hev dixwazin? Ez li vê derê silavê xwe dişînim ji her çar perça re, ji kekê Mesûd re, ji kekê Nêçîrvan re, ji kekê Qerayilan re. Rica dikim, rica dikim bes e, bes e, bes e. Êşa me bibînin. Dijmin zaten me kuştiye. Em dixwazin hinekî bêhn vedanê te dilê me êşand. Dilê me gelekî têş û tê guvaştin li ser van êş û zorê te dibêje. Em dixwazin hevalê me kontrolê mamoste İsmail stranekî Hozan Canê ji me deynî ser hinekî bêhn vedan be. Were qelem navê destê binivîsîne dileşkestê Were qelem navê destê binivîsîne dileşkestê Şahîdîlam bûne rastê yara min a veguhestê Şahîdîlam bûne rastê yara min a veguhestê Bûye zindan bûye zindan Dünya li min bûye zindan Piştî çavê te yê belek Dünya li min bûye wêran Bûye zindan bûye zindan Dünya li min bûye wêran Piştî çavê te yê belek Dünya li min bûye wêran. Binivîsîne bihevînê wek dîroka Mem û Zînê. Binivîsîne bihevînê wek dîroka Mem û Zînê. Cînema em çinê ku em weke berga jinê. Cînema em çinê ku weke em bûn berga jinê. Bûye zindan, bûye zindan, dinya li min bûye zindan. Piştî çavê te yê belek, dinya li min bûye wêran. Bûye zindan, bûye zindan, dinya li min. Belê te dilê me gelekî êşand. Em rêz û silava ji temaşevana tevare dişînin ê ku bi me re wê silava dişîne. Mamoste Xunav Haco ji gelek jin Kurd belê ez ê bînim ser ekranê. Belê dibêje gelek gelek jinê Kurd e gelek jinê Kurd hene li me nevegerane Hozan Canê li me vegeriyaye û gereke em wê li erdê tenê nehêlin. Hêviya me ev e, daxwaza me ev e ku guhdan bi hozana me yî Kurd, hunermenda Kurd Hozan Canê bibe. Belê gelek pirs jî hene. Ez dibêjim Mamoste Xelîl Qadir pirsek danîbû, bi erebî danîbû hevalê me yê kontrolê. Belê tag bê Tago bê belê ez ê pirsa xwe eşte bikim. Belê hozan hêja belê vayê hevalê me anîn. Dibêje em tu gelekî serbilind û em jî gelekî serbilind in bi jinekî wek te. Dibêje entî fexûretun wan henu fexûrun bikî lê enekî hûna ala qeydil heyat dibê em bi te serbilind in tu bi te tu bilind ser bi em jî bi te serbilind in ji ber ku tu li vir li di jiyanê de dijî. Belê dibêje we entî mutribe anet fî zalike sicn rehîb fî Tirkiya te ew zora li zindanên Tirka de te dît tu wek hunermend عندما تتحدث عن الحياة في ذلك السجن فإن القلب ينفطر من الألم dibêje canê me têşe ji êşê re dema ku gêti diaxive li ser wan zorê ku di zindanê de bi serê te hatine إنهم يصنعون الموت في كل شيء لأن صوتك جميل يشهد على هذا الظلم للشعب الكردي dibê ew het ew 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 mirinê çêdikin Lê dengê te yê xweş ew dimîne şahid li ser vê zora ku bi serê gelê Kurd de tê. Belê em rêz û silavê ji temaşevana teva re em dixwazin, em lêborînê dixwazin ku nikarin li ser hemû pirsa jî bisekinin. Belê hunermenda me yê hêja dilê me bi rastî tê şi dema ku em te guhdarî dikin bi van êş û azarên ku gê te dîtine û li ber çavê te hatine kirin. Wan dixwestin ku hêviyên di dilê te de bikujin. Dema ku êrîş te dikirin û te girtin û ev qas zor te dikirin dixwestin hêviyên di dilê te de bikujin. Gelo te ji wan re bû? Ew dixwazin ne ê min tenê dixwazin hêvî û bîr û baweriyê çar perçeyê Kurd bişikînin. Dixwazin axa Kurd bi tevahî ji destê wan bigirin, dixwazin cesareta Kurd bişkînin, dixwazin di nava Kurda de aloziyê herî mezin bidin çêkirinê, eva armanca dijmin e. Tim jî dijmin li ser vê kar kiriye, li ser vê şixul kiriye. Lê ez tiştekî bêjim, di nava heqa îşkencê û zor û zehmetiyê de jî ew jinê Kurd Pir bi moral bûn, pir ber xwe didan, pir eğitimê wan ê baş hebûn, pir serkeftinê wan ê baş hebûn. Dîsa derd û kulê wan însanê me yê derva bûn, dayikê me yê derva bûn. Digo gelo van dayikê me çawa ji binê zor û zehmetiye de jiyan dikin nakin, gelo durum û rewşê wan çawa ye. Bi rastî jî sankî li derva bûn, hemî tevahî jî û pirs û derd û meraqê çar perçeyê Kurdistanê de bûn. Bi taybetî yê Rojava. Digotin problema Rojava çewa bû. Tu zanî li ser televîzyonê wan du qenelê dewletê Tirk e ew jî bi zimanê xwe ancak ji me re didan xebera îja terorîst in û em wan dikujin û em wan xilas dikin û sade li ser ekranê wan jî me ev tenê dibîstin ew jî ne zêde bû royê sê saet bûn çar saet bûn yanê moralê wan Ez di vê bîr û baweriyê de me û em jî dît belkî hûn jî dizanin em çiqa êş û ew ê xwe bînin ziman jî dîsa jî em bi cesaretekî mezin, bi bîrekî mezin, bi bawerikî mezin û her wekî Kurdistan sibê ava dibe em bi cesaretekî mezin hêvî didin, ber xwe didin û bi bi kêf û şahî em dibêjin sibê, sibê na sibê yanî ew coşa hundirê me de ew hezkirina axê ketiye nava dilê me û mejiyê me ne dijmin dikare tune bike, ne dewletekî dikare tune bike, ne şexsekî dikare tune bike. Û bi rastî jî ez çiqa êş û jan û elem bê kişandinê jî ez bi miletê xwe, bi axa xwe, bi şoreşa xwe, bi van hemî tiştê bi dest xistinin, destxistiyê bi dest xistinin ez bi wan serbilind im, ez bi wan bi bîr im, bi bawerî me. Bi wê bîr û baweriyê jî ez çand û hunera xwe daha xurt daha mezin, daha giran hem pêşkeşê gelê xwe bikim, ez ê hin jî pêşkêşê cîhanê qava navnetewî bikim. Bi zimanekî xweş, bi zimanekî hunerî, bi zimanekî exlaqî, bi zimanekî xweşevîstî û bi zimanekî kurdewarî. Divê dengê me temamî cîhan bivîze, em miletê Kurd miletekî bi bîr û bawerîn in, em jinê Kurd jinê serbilind in, em ê dengê xwe bidine cîhanê, cîhan bizanibe kî miletê Kurd çiqa miletekî esîl e, çiqa miletekî kemnare ye, çiqa miletekî dîrokî ye, çiqa miletekî hêca ye, çiqa miletekî xêrxwaz û xêra xelkê dixwaze, divê te em vî dengê xwe bigihînin dengê cîhanê û cîhan vî dengê me dayikê Kurda divê bi vî rengî bibîze. Kes nikare cesareta me bixîne, kes ne heddê wan e bîr û baweriyê me ji destê me bigirin, ne heddê wan e ax û ala Kurdistana pîroz ji destê dayikê Kurda bigirin. Belkî me biêşînin, birçî bihêlin, belkî şelpeze bihêlin, belkî tiştê me hinkî lawaz bikin, belkî di her hêlî de pişkê em lawaz bibin, lê tu bawer bikî miletê Kurd goştê wan bihele di hestiyê wan de Kurd û kurdewarî û axa Kurd û ala Kurd jiyan dike. Bira eva temamî dijminê me temamîkî destgirtiyê danin ser Kurdistanê vî bizanibin û ne Efrînê dikarin heta hetayî bindest bikin, ne Rojava, ne Bakur, ne Başûr, ne Rojhilat. Wê rokî her çar bira bibe yek, wê dest bidin hev, hemî em ê azad bibin. Em wekî kî sibê azad bibin, em bi vî kêfê ji xew radibin, hişyar dibin. Her dijminê me bira vê bizanibe. Her bijî, her bijî hêviya me ew e û wê ev daxwaz û doza me em bi hêvî ne ku bi rokê ji roja bi cî bê û wê bi cî bê. Berê li vir Dektor Dektor Salah Dektor Salah Hido dibêje, Canê Xan ez bavê şehîd im û birayê şehîd im lê êşa te îro dilê me sotand û birînê me dubare kir. Lê em bi te şeref bilind in Canê Xan. Gelekî spas ji hemû temaşevanan re û ji pirsê wa re li vir de ez li pirsek hatiye pirsek hatiye ez nemazanim dibêjim. Belê Xelîl Ebdullah di rêz û slavê me ji jêr û ji hemû temaşevanan re dibê bi erebî daniye Elhamdulillah ala hurriyet heval Canê. Dibêje silametê ji te dixwaze xêrhatina te dike. Dibê pirsa wî ji te re dibê çawa tu ne li wê kanala ku bi navê te çêbûye, navê te li ser e û û navê te weqeledet sewtehu ghnetan û stranê te stran e. Min baş fêm nekir mamoste. Dibêje ew dibêje dibê tu çawa dinerin wê qenata ku navê te lê hat kirin qenatek bi navê Canê çêbûye. Satelayta televizyonê yan ew jinekî ew dibêje belê dibêje Belê û û dengê bi dengê te wek dengê te stran e, dengê xwe kirine wek ê te û û stranê te gotine. Erê rast e ez ji te re bêjim xwişka min a ezîz ew hevalê ku silavê xwe ji min re şandinin ez zor zor spas dikim ji wan re hûn çavê min in nîngê we ser serê min e ez zor spas dikim ji we re silav û rêzê xwe ji we hemiya re dişînim. Cihê hurmetê yê, cihê rêzgirtinê yê Hozan Canê, cihê rêzgirtinê cem me û cem hizkiriyê xwe tev dayî û tu gelekî bilindê li ba me. Zor Tu zor gelekî spas bilindê dikim. bi vê bi vê bi vî dilê xwe yê xweş, bi vî canê xwe yê sivik tu tu cihê rêzgirtinê yî li cem me û li cem temaşevana lewra Zor kî îro spas te re dikim. ne. Îslama te dişîne û te dilê kişa jî êşandî dilê wan ser te têşe û bi ser û û daxwazê kişa ew in ku bi daxwazê te jî bi cî bên û yekîtiya rêza kurdî û ev zor û zînat li ser kurda bêhlanîn û li ser jinê kurd bi taybet jî bêhlanîn û nema ev destdirêjayî li jinê kurd bibe ji van rejîmên faşîst. Belê fermo. Erê xwişka Zebar zor zor spas dikim. Ez pirsa wî biraderî bersîv bidim. Dijmin em hazir in ji bo dijmin her tiştî dikare bike em dibêjin dijmin e em di ser re banz dibin diçin. Em êşa dijmin zêde di dilê me de zêde namîne. Lê wexta ku birayê Merya, xwişka Merya, darbê li Merya bixîne, ew êş û jan ji dilê Merya dernayê. Wekî canê mirî ye, canê ya heqîqî mirî ye, komplokî mezin ve min xistine hundirê hepsê û keçikekî li ser min ji dêl min ve ava kirine, navê wî danîne Hozan Canê û di navê malbata min hemî pê dane ezber kirin, navê keça min pê dane ezber kirin kî ew keçik yanê xwe kiriye dewsa min, bira xwe bike dewsa min jî bi exlaqekî temîz, bi exlaqekî hêca bira têkeve dewsa min. Lê bi exlaqekî xirab divê jê her tiştê xirab dike divê ez hozan canê me. Ev însan navê canê xirab nekir, navê temam çanda kurd xirab dike, navê hunera kurd xirab dike û li ser navê canê Canê di hundirê hepsê de ye, radibêje divê ez hunermend Canê, navê keça min Dîlan e û nizanim televîzyon Kurdistan TV, Azad TV, Zagros TV, nizanim çi TV, çi TV, pênce televîzyonê Kurda û ANF, ANF, ANF ew zora min diçe, ANF bîle derdixîne. Sankî ez mirime, ez tunim, ew keçik hunermend Canê ye. Ewî ez pir êşandim. Qasê ku dijmin ez êşandim, êşa dijmin li ber wî pir sivik hat. Ev du sal û nîv hepsa min, girtîgeha min li ber wî sivik hat. Min sê gule xwar li ber wî, sê fîşeng li min dan, li ber wî pir sivik hat. Ew ez êşiyam kî ew wî bi roja, bi meha, bi sala Di nava 40 mîlyon gelê Kurd de radibû ser hemî şevê hizba, şevê taybet Newroza derdiket bi navê Canê kilamê Canê playback dikir bi dengê Canê xwe dida hesabdinê Kurdekî neçû ser sendikî negot ne tu ne Canêyî em cana esasî cana heqîqî nas dikin tu mafê wî tu heqê wî te exlaqê wî, te te her tiştê wî diziye, te malbata wê dizî, te keça wê dizî, te hunera wê dizî, ma tu qe fedî nakî, tu qe şer nakî. Kurdekî bira derketana ser wê sendikê bi guliyê wê bigirtina gotana eva tu ne canê yî, ma kurd ki miribûn, çi bibû, dinya xirab bibû. Navê jinekê kurd, namûsa jinekê kurd, merû bi xwe aka saetêke bi ningê xwe bipelçiqîne. Xwişka min a delal, Eva pir zora min çû. Lê ez mafê xwe bi riya hiqûqê, bi riya edaletê ez digerim. Belê Hozan Canê ewr nikare rokê bidê alî, nikare rokê veşêre. Rok kengî bû wê rok derkeve û tu jî ew roka li ezmana ye, ew stêrka geş e. Helbest çiqendî bixwazin cê te bigirin lê nikarin cê te bigirin, nikarin wê rokê vemrînin, nikarin wan stêrka vemrînin. Herî tê bîne stêrka Kurd û Kurdistanê tê bimîne hunermend û hozan Canê. Zor spas dikim. Belê belê helbet ev gotinê ez dibêjim rast in tu wilo yê jî ev ev canê te û ev dilxweşiya te û îro tu me re yê wilo yê. Belê li vir Mamoste belê dîse mamoste Xelîl Qadir dibêje gotinek te gogite bêje ji serkerdeyên Kurda re. Dibêje belkî şiyar bibin ji vê xewa xwe a kwîr gotinek te hebe serkerdeyên Kurda re. Gotinê min aha heye dibêje Kurd Kîjan perçe dibe bira bibe, kîjan hizb dibe bira bibe, em weke dayikê Kurd, em wekê jinê Kurd, em wekê hunermendê Kurd dikine qêrîn. Her çar perçe li hev rûninê, perçekî her perçekî bira fikr û ramanê xwe, siyaseta xwe cuda be, lê bira temelê ax û ala Kurdî yek be, bira jiyana Kurdistanî yek be û perçe nebin û li hemberê hev dernekevin, hevdu nekujin, dayikê Kurda birîndar nekin, hêsrê çavê dayikê Kurda neynin. Ez rica dikim ji we, em bi salan e hezar sal in em li hêviya azadiya Kurdistan in. Eger kî hûn Kurdistanekî azad nadin me jî. Hêsrê çavê me nebarînin, xûna zarokê me nedin ser çokê me. Ev pir zor e. Dujmin bira me bikuje qet xem nîne. Dujmin xûna me birijîne qet xem nîne. Lê birayê me xûna me birijîne ev birînê dayika tu extî nayê girtinê. Em rica dikin yekîtî û biratî û azadî û li cem hev bin, ji hev hez kin. Em ji hev hez kin, cîhan mecbûr e ji me hez ke. Em Kurd bibin yek, cîhan mecbûr e me cidî bigire. Siyasetê me, serok û rêberê me werin cem hevdu, mecbûr e cîhan wan cidî bigire, weke serokekî wan pêşwazî bike. Em rica dikin ji siyasetmendarê xwe, ji her çar perçeyê Kurdistan, ji şoreşgeriyê xwe dilê dayika neêşînin, dilê dayika birîn nekin. Dijmin zaten dilê me xelas kiriye, ya birîna mezin jî hûn venekin. Ez dikarim vî bêjim. Ji hemiya re zor sipas dikim. Ji te re qasê dinyakî xwişka Zebarî sipas dikim te dengê min gihand wî gelî. Vî gelî dengê min bihîst. Me vî êş û janê bi hev re parve kir. Eger min we êşand bi êşê xwe, eger min hêsrê we barand bi êşê xwe, ez ji we tevahiya dawa lêbordinê dikim. Min biborîne. Wilo nebêj, em lêborînê ji te dixwazin ku me nikaribû tiştek ji te re kiribaya û tu di wê êşkenceyê de bû. Belê tu namûsa kurdayetiyê yî. Trometa kurdayetiyê yê di nav lifê dijmin de bû, dilê me diêşe ser te. Me nikarîbû tiştek ji te kiriba, alîkarî bi te kiribaya. Em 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 ê em ê li ber te bisekinin, em ê lêborînê ji te bixwazin û ne te belê tu gelekî hêja yê, tu gelekî hêja yê. Gelek gelek spas dikim. Di dilê me de yî û tê. Ez dixwazim hûn dengê zindana bi. Belê xuyayê înternêt ji cem hunermend Canê çû. Bi rastî hunermend Canê ev dilêşiya gogê da me cihê cihê mixabiniyê ku gog me nikarîbû em alîkar bin pê re. Belê hevalê me di kontrolê de em dixwazin hûn stranekî hunermend Hozan Canê ji me re deyîn ser ta gogê pirsgirêka li cem Hozan Canê çareser bibe û karibe bê berdewam be. Hevalê me kontrolê mamoste Ismaîl. Nîvê şevê bin hêvê da dilê me da rojava da Nîvê şevê bin hêvê da dilê me da rojava da Belê dîrok pişkifandin Kobanê da can bû feda Kobanê da can bû feda Kobanê da can bû feda Lêxe lêxe ye teje lêxe lêxe keça Kurda Lêxe lêxe ye teje lêxe lêxe keça Kurda Dilim çake xemlê çêke Kurdistana min ava ke Kurdistana min ava ke Kurdistana min ava ke Dilim çake xemlê çêke Kurdistana min ava ke Kurdistana min ava ke Kurdistana min ava ke. Şoqa bana min şer û cengê. Keleşa rengîn li min ke nav hevala da bereke nav hevala da bereke nav hevala da bereke. Lêxe lêxe ye peje lêxe lêxe keça Kurda ye. Lêxe lêxe ye peje lêxe lêxe keça Kurda ye. Dilêm şake xemlê çêke Kurdistana min ava. Belê temaşevanên hêja dîse em vegeriyan li we û Hozan Canê. Belê Hozana Kurd, Hozan Canê hunermenda Kurd. Canê te azad bû, tu jinekî azad bû. Belê ew şoreşa ku bi navê te de dihat kelandin û di hundirê zincan zindanê de bin wan êşkenca de û qeyd û bend li ser te hebûn û te ew hezkiriyê xwe û te tanîn bîra xwe. Gelo çi hestên te bûn? Tu wilo di wê zindanê de û ew azadî dihat bîra te? Bi rastî jî di nava zindanê de helbet kî azadiya derva dikeve bîra meriya û me li derva kilam digo li derva em azad bûn. Lê di hundirê zindanê de jî dijmin xwest dengê min vemirîne lê min îzin neda. Min bi çi rengî îzin neda? Min hunera xwe 100 qatî daha giran çêkir. Di hundirê zindanê de min royê xwe qet deqe saniyê xwe vala nehîşt. Min nêzîkê pardon biborin. Min nêzîkê 47 helbest gotin müzik çêkir. Min du pirtûk nivîsî, min du senaryo nivîsî. Yanê min nexwast dijmin hunera min ji destê min bigire min bipelçiqîne. Çiqa ew me bipelçiqînin em eqa weke gulê derdikevin. Ew çiqa mafê me ji destê me bigire hem mafê xwe daha xurt dikin pêşkêşê gelê xwe dikin. Ji ber wî jî di nava zindana de jî yanê mimkün nebû ew hunera min ji destê min bigirin. Ez derketim niha min du helbest çêkiriye yek li ser zindanê yek jî li ser jina Kurd e berxwedana jina Kurd e û ê jinê zindana ha ê jinê derva jinê cîhanê hemî tevahî bi zimanê Îngilîzî û Kurdî û Tirkî min xelas kiriye înşallah demê kin eger ku di hêla aborî de durumê min baş bibe ez dixwazim klîbekî zor baş çêkim beşdarê pêşbirkê klîbê dinyayê cîhanê bibim nehêlim hunera Kurd ne hepis ne zindan ne îşkence kes nikare hunera Kurd xelas bike bira ew jî bibe wekî mînakekî li nava çavê dijmin bikeve û bibînin kî hunera Kurd bi zindanê nayê xelas kirin. Jina Kurd jî bi zindanê nayê terbiye kirin. Ew nikarin. Belê rast e, belê rast e. Ew ew nikarin me qir bikin. Ew nikarin koka me rakin. Ji ber ji ber em xurttir dibin û bêhtir vîna me xurt dibe. Her bijî ji te re ji van hestê te re û ji vê kar û xebata te re û ji vê cegera te re got tu hundirê wê zindanê de bû lê tu newestiya himber vê zora gogê li te kirin û xwestin dengê te bigirin lê herî li navê te û şoreşa di navê te de dihişt bû ku tu kar û xebata xwe bike û dihişt tu zindanê jî berdewamiya xwe bike belê ev hunera jina Kurd ya gogê em pê herdem serbilind in. Belê dikare ji me bêje çi projeyê te pêşrojê de hene? Projeyê min niha ez dixwazim işte wê klîbê çê bikim. Pêşbirkê klîbê cîhanê pêş bikevimê beşdar bibim ji bo yê dengê çar perçê Kurdistan û jinê hemî cîhanê. Ya du da jî du pirtûkê me min nivîsîne em dixwazin têkine belavkirinê belav bikin û dengê zindana, dengê êş û janê dayika bi riya pirtûkê jî bigehînin cîhanê. Yê sisiya jî dixwazim dîsa çend helbestê girîng. Çê bikim dîsa min çêkiriye dikarim pêşkêşê gel bikim û du senaryoyê pir mezin min çêkiriye ez dixwazim her du sînema jî bikişînim yan li Rojava yan li Başûr çawa îmkanê min pêk werin ez ê du heft fîlimê wan jî wan fîlima jî çê bikim dîsa beşdarê pêşbirkê fîlima sînamê dinyayê bibim wekî sînama ku min li ser qetlîama Şengalê Genosîdin min çêkiribû. Dîsa jî ez ê ji wan wekî wî fîlimê çêbikim. Dîsa beşdarê pêşbirkê dinyayê bibim, festîvala bibim. Aniha destê min de kar û şixul ev e û yê duda jî ez gerek kar û şixulê dengê dayikê bindest li ku hebe ez bibime deng û rengê wan. Ez çi ji destê min bê ez alîkariya wan bikim. Ha li riyê konsêra, li riyê perê pirtûka, li riyê perê hunerî ez bigînim van însanê feqir û fiqare di zindanê de û bira hinekî en azinda bibe ji birînê wan re melhemekî bikaribim bikim pêş bikim. Belê, rêz û silavên me ji temaşevan re tevare em dîsîlobirînê dixwazin ger nikan ser hemû pirsa bisekinin ji ber dema me kurt e. Belê, mamoste Siûd Yûsif dibêje Hozan canê taca miletê Kurd e. Belê, helbet gotina wî bi cî ye. Belê, Hozan canê çend albomê te hene? Wele heta niha 17 albomê min hene. 17 heft. Yani deh û heft. Belê. Min pir klîp çê nekirine ji ber ku klîbê min belkî çar pênc heft klîb hene a tune. Lê heta niha 17 CD min pêşkêş kirinin berhemê min hene. Heta niha nêzîkî 1500 Kilam min gotine. Heta niha nêzîkê 200 gotin, muzîk, awaz gimi bi xwe çêkiriye, bi xwe nivîsiye ew hene. Û fîlmekî metrajî dirêj du saet li ser Şengalê ew heye. Belê li vir mamoste Xuna Haco rêz û silavê me jê re dibêje. Em belê dibêje em konsera Hozan Canê li Boximê ji nêzîk amade dikin. Bi hêvî me gelê me bi coşekî mezin li me bigerin. Belê em dengê mamoste Xuna Haco digihînin gelê xwe. Belê mamoste hunermenda me hêja Hozan Canê gotinek tey dawî hebe tişta maşallah nabêje. Gotinekî min ê dawî ji xunav xwişka xunav Haco ra zor zor spas dikim. Bi rastî jî destê wan xweş be wê rojî dîsa em dawet kiribûn çend komelê me yê Kurd û tevê kilîsekî kilîsê Almanya, parlamentoyê Almanya û xelatekî jî min da kirin. Em zor zor spas dikin ji wan re. Gelekî kêfa min anîn. Birîna min piçekî bi jî derman kirin. Bo kêf û şahiya wan gelek gelek spas dikim. Yê di dawî herî ez bêjim Em bibin yek yekîtiya miletê Kurd dixwazim û lê ji cîwanê Kurd dixwazim li ser rûpelê malpera Hozan Canê Ofîsal bibine endam, dengê min bişopînin, bi vî rengî bikaribin alîkariya min û dengê min bikin ez ê ji wan re zor zor spas bikim. Ez dibêjim çi hunera min, çi quweta min, çi mafê min li jiyanê ez jiyan bikim, ez ê ji bo miletê Kurd, ji bo axa Kurd, ji bo herça perça ez ê feda bikim. Pêwîst be dîsa ez ê sed bedelê ji viya giran bidim û dîsa ez ê çand û hunera Kurdî û mafê Kurdî, mafê jinê ez ê biparêzim. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Ji televîzyona we re jî, satelîta we re jî zor zor spas dikim, malbata we silav dikim û we eqa zehmetî û eqa bi min re îşev eger ku min we êşandibe ez dawa lêbordinê ji tevahiya ji we û ji tevahiya miletê Kurd dixwazim. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Û carekî din dîsa em bi hev re di kêf û şayiyê xwe de jî em ê bi hev re pîroz bikin. Em ê êş û janê xwe jî bi hev re parve bikin. Ez gelek gelek spas dikim. Divê me şev baş çavê we hemiyan baş dikim. Belê Hozan canê em kêfxweş bûn bi te bê ma bi mêvana me bû bi canê xwe yî sivik bi dilê xwe yî xweş em belê temaşevanên hêja em lêborînê ji we dixwazin bo em nikaribûn li ser hemû bersivê we em bisekinin û silav û rêz ji we tev dare helbet hûn hizkiriyê Hozan canê ne. Hûn hizkiriyê hunera wê ne, hûn dil êşê, êşa wê ne û êşkencên gogê di ji destê dijminê me û neyarê me di zindanên Tirka de ku jineke Kurd nazikî wek wê û hunermend bû girîtî û gelek jinên me ku şehîd çûne di zindanên Tirka de rêz û silav ji giyanê hemû şehîdên me yî ku di bin êşkenca de şehîd çûne di bin êşkencê dijmin de. Belê Hozan Canê em kêfxweş bûn bi amadebûna te. Em gelekî gelekî spasiya te dikin. Em em dixwazin ku dem hîn bêhtir me re hebe û em karin bêhtir bisekinînin. Bi rastî Dilê me gelekî li ser êşa te têşe, tu jinekî û qendî te gelekî êş û jar te dîtiyê. Em gelekî spasiya te dikin belê û em gelekî spasiya hevalê xwe di kontrolê dikin. Mamoste Ebdilbaqî Huseynî Serokê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd, Mamoste Îsmaîl Derwîş, Hevala me mamosta hêja nivîskar Fedwa Hisên em gelekî spasiya wa dikin. Temaşevanên hêja em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em gelekî em spasiya we jî dikin ku hûn bi me re berdewam man û em spasiya wan silavê we jî dikin silav û rêz ji we teva re. Em hêvî dikin Hozan Canê bimîne bi me re di kontrolê de ji ber em ê hinekî em dixwazin bêhtir em bi hev re bin. Belê temaşevanên hêja ta xelekekine xelekek din ji bernameya me Rûpelên Jiyanê hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Gelek spas bimînin di xêr û xweşiyê de.